Endama Koordînasyona Kongra Star ya bajarê Qamişlo Nadiya Hiso li ser bîlançoya salekê a sûcên û kiryarên HTŞ'ê got, Hikûmeta heyî ji bo daxwaz û rewşa Sûriyê nabe bersiv û têrê nake. Divê em di guhertina pergala Sûriyê de bi îsrar bin, heta ku were xwestin divê em veguherînin û ji nû ve ava bikin. Li gorî bîlançoyên salekî yên kiryarên ku HTŞ'ê di Sûriyeyê de pêk anîn, pêşerojeke metirsîdar xwe dide der. Her wekî dijminahiyeke mezin li dijî jin û zarokan pêk tîne. Li gorî daneyên salekê ji sûc û kiryarên hikûmeta veguhêz li ser Sûriyeyê pêk aniye, 8422 sivîl hatine kuştin. Ji wan 636 jin in û 463 jî zarok in. Di heman demê de hat diyarkirin ku 751 jin hatine revandin û kuştin. Endama Koordînasyona Kongra Star a bajarê Kobanê Nadiya Hiso derbarê vê mijarê de axivî û daneyên balkêş bi me re parve kir. Gelekî gelê Sûrî ku bi hevdu re jiyana xwe dikir, taybet bi salan li hemberî zihniyeta rejîma Behs têkoşîn kirin ku gava rejîma Behs hilweşiya, eyne zihniyet careke din li Sûrî hate dubarekirin. Nediya Hiso anî ziman ku HTŞ'ê xwe weke hikûmet birêxistin kir, bêyî ku vîna gelên Sûriyeyê di avakirina Sûriyeyê de hebe xwe li ser gelê wê ferz kir. Û li ser gelê Sûrî komkujiyê pir mezin jî pêk anî. Taybet li Siwêda, li beravê li der heqê Elewiya de. Di wê demê de te bala xwe dayê ke eyne zihniyet. Zihniyeta ku salan e ku civakê li beramberî wê têkoşîn dikir. Zihniyeta DAIŞ a ku ku gel yanî me bû metirsî li ser tevahî dinyayê. Nadiye Hiso bal kişand ser kiryarên ku di bin navên baweriyên olî de tên kirin û wiha dewam kir. Gava ku em her tim yanî ji bo me Xwedê mezin e. Tu me bikujî û tu bêjî Xwedê mezin e bin navê Xweda de tu gela dikujî, civaka tu nedikî. Tu çi dixwazî tu bikî yanî di nava vê civakê de. Ev. Nadiye Hiso bal kişand ser bangên ku ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi pêş dikevin jî û got. Divê em di guhertina pergala Sûriyeyê de bi israr bin, heta ku were xwestin divê em hilweşînin û ji nû ve ava bikin. Sûriyê taybet li Siwêda li beravê ku bang ji Qesedê xwestin ji ber ji ber çi ji ber didît li li bakurê Sûriyê aramiya kê ye hemû kes bi hevdu re jiyan dikin çima dixwazin ev sîstema ku li vê derê jî li wir jî were pêkanîn. Gerege taybet milê jinan de. Rêhevalê jin li kê derê dibin gerege ber xwe bidin. Ji ber ê ku bedîlê van şera didin em jin in. Dayik in. Dayik bedîl didin. Gerege jin jî destê xwe bikin yek ku heta em kanibin vê desthilatdarî guhartinê tê de çêbikin ku heger jî were xwestin jî em rakin. Zine. Tu me bikujî û tu.